Berê xwe bidim hevkara min Rolyana Ehmed ji bajarê Hesekê li wê derê ji xwe diyar e ku kombûnek heye. Dem baş Rolyana qewet be. Rolyana niha em bêjin xwepêşandan heye, daxuyanî hene, gel derketine derbarî navê Kobanê, navê pîroz ku êdî neyê guhertin û ne bi navê Eyn el Ereb were naskirin. Tu dikare bêhtir atmosfera vê xwepêşandanê hem helwestên gelên Hesekê ji me re diyar bike, kerem bike Rolyana. Belê Aras dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Wek tê zanîn ev çend roj e li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê piştî ew biryara ku yanî tê de xuya bû lazim e navê bajarê Kobanê bê guhertin û bi Eyn el Ereb were naskirin ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve. Ji bo vê yekê li tevayî bajarên Rojavayê Kurdistanê bi taybet bajarê Hesekê wek tê dîtin îro li bajarê Hesekê ji aliyê gelek saziyên li bajarê Hesekê wek Kongra Star, Meclisa Gel û her wekî din ve li vê derê kombûyîn çêbûne ji bo berteka xwe her wiha helwesta xwe nîşan bide ji bo guhertina navê Kobanê. Derbarê vê yekê de yanî wek tê zanîn peyama gel ew e ku Kobanê û her wiha navê Kobanê ji bo wan dîrokek e. Di bin navê Kobanê de bi hezaran şehîd keç û xurtên wan canê xwe dane, şehîd ketine. Ji bo vê yekê yanî gel vê peyamê diyar dike, dibêje, Mînaka herî berbiçav yanî piştî peymana navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve em ji mînakên herî ku li Rojavayê Kurdistanê rû daye yanî yek destpêkê gotin navê dibistana bê guhertin, duyemîn tabloya ku li Koşka Dadê bi herdu zimanan yanî nehat nivîsandin û îro jî li yanî li Kobanê dixwazin navê bajaran biguherîne. Bi taybet baj bajarê Kobanê yanî bajarê ku bi qehremaniya xwe dîrokê de tê naskirin, bajarê ku çavê DAIŞ'ê şikand, bajarê ku bû sembola berxwedanê her wiha parastina cîhanê ji metirsiya DAIŞ'ê û xeteriya DAIŞ'ê re kir. Îro li vê derê gel bi hemû pêkhateyên xwe her wiha hemû saziyên li bajarê Hesekê li vê derê amade bûne da ku helwesta xwe diyar bikin, peyama xwe diyar bikin. Her wiha diyar bikin ku guhertina bajarê Kobanê ji bo wan yanî gelekî zehmet e û çênabe yanî. Dibêjin gel vê awayî diyar dike yanî. Dibêjin yanî niha dest pêkê bi guhertina navê Kobanê dest pê dikin wê dûra biçin bajarê dîtir yê Kurda yanî bajarên dîtir yê Rojavayê Kurdistanê. Ji bo vê yekê yanî gel vê awayî peyama xwe diyar dike. Bi taybet li vê derê parêzerek heye endama Yekîtiya Parêzeran wê me bide xuyakirin yanî ev encama guhertina bajarê Kobanê navê bajarê Kobanê ji bo çi pêk tê? Her wiha guhertina navê bajarê Kobanê ne tenê guhertineke normal e, ew guhertineke siyasî ye yanî ji hişmendiyekî vê rengî hişmendiyekî yek alî yekrengî tê. Li vê derê endama Yekîtiya Parêzeran Gulê Gelme ye. Dema te baş be hêvîdarim tu baş bî. Ser çav e. Ser çava gelek spas. Hûn wek parêzerên bajarê Hesekê ev guhertina navê bajarê Kobanê hûn bi çi awayî dinirxînin? Zanê hikûmeta demekî destpêkê an dest bi dixwaze navê Kobanê biguhere erebî bike Eyn el Ereb û em rexne dikin em şermezar dikin vê vê Pêkhatiyê we yanî dixwaze miletê Kurd tune bike bi vî rengî nasnama bajarê Kobanê bike erebî. Em refid dikin, em şermezar dikin, em ti carî qebûl nakin bajarê Kobanê keleha berxwedanê ye, keleha tekoşînê ye yanî em em ti carî qebûl nakin em Wek dibêje em tim û daîm em ê serkeftinê ji Kobanê re bixwazin, ji bajarê Kobanê re bixwazin, ji em dibêjin şehîd ji kê namirin, ev bajarê şehîda ye.